Hem netewîn, hem zimanîn, hem xwînîn, hem kêşeyî ne. Ji ber hindê em kîva dinyayê biçînê em her girêda wê civaka xwe ne. Civak yanî komelga. Mujtema. Êdî mujtemeyê me bi dîtina min her dem ez dibêjim yanî wek baxçe ye. Ewa ku li filmsazan bête xwastin û bête kirin şêweyekê helbet zanistî gihandin gerek e, gerek e, gerek giring e û dest pê kiriye. Gelek baş e. Her kes bi warê xwe de agadarî didetin û pirsyar û bersivê tên yanî tiştek dewlemend e, xweş e. İmkanek e. Rast. Lê belê mesela baxçê di hizra min de eger tu gelek mijûlî stirya bî, dirk. Tu dê destê xwe jî gele êşînî, dê gele mandî jî bî, dê gulên te jî li wê rê çirmisin dê bê av mînin. Ev platforme wekû gelek dibistan û medreseyên dî yên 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 avakirina civakê gereke em wek berpirsyarên sînemaya Kurdî. Xemxûrên sînemaya Kurdî çku berpirsyarî ne destê me tenê daye lê belê her kes layê xwe ve berpirsyar e. Gereke em hewl bideyn bibîne gul. Nebîn stirî. Gereke em hewl bideyn gula av deyn. Bû nimûne, bû nimûne minaqişe tête kirin. Di vê vê platformê de, vê îmkanê de, vê riya înternetê de. Ew nîqaş û û ew gotûbêje bila nebine hema rexne û şikandina hevdu. Ev gelek giring e. Agadariya bi denê ku du, agadarî karê ê ku du bin, yektir bin û pêşniyar hebin. Yanî aniha em li vê dirê em diaxivîn. Ez ne tenê bi wan yê ku hevalêt me ne û sînemayê kar kiriye. Belku ew ên ku hez dikin sînemayê kar kin û hez dikin bixedin filma jî zor zor in. Wek dê gul me bît vê rêkê de. Bila pêşniyarê xwe binivîsin. Bila vîdeoyê xwe çêkin. Bila dergehekê gelekê mezin bît. Bila gelek pencer di vê malê ve hebin. Bila pencerên gelekên cuda hebin. Şêwekî ku nike destpêkirî berdewam bîtin semînarên zanistî ser buwarên cuda cuda her kes ew bi sporiya xwe. Dergehekê dî bila hebîtin yê ka em çi bikeyn. Bila pêşniyara wergirin ji bînerên filma jî, ne tenê filmsazan. Bila dergehekê gelekê gelekê mezin û rengîn û xweş vebibît ku em têra filmê xwe nîşa xelkê xwe bidin. Em heta kengî li hîviya şerîkên biyanî bîn? Em heta kengî li hîviya deng helgirên biyanî bîn? Em heta kengî li hîviya muzîkjenên biyanî bîn? Em miletekîn dewlemend în. Bila dergehek tenê ye ê ku dunya sînê bît. Bila dergeh pencerek, pencerek vê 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 malê. Ev ev pêşniyarên min in helbet û em çêyn. Ev em hem em gelekîn, em jimareyî ne. Em zor zorîn. Yani heke rojekê rêveberê televîzyonekê newêraye ji ber kesekî û yê dî jî ji ber wî newêrane neşiyane interviewekê li gel filmsazekê me bikin, ev me me pencera xwe heye, ev me dergehên xwe hene, me pencerên xwe hene, gele pencer. Ev me me dinyaya xwe heye, me jimara xwe heye, em tişeyên platformên me dewlemend bin ji ber ku bînerê me gelek e. Hîn dizanin ku ez gelek gelek mandî bûm heta min stêrek stêrê stranbêjên Kurdistanê kiriye filmekê xwe de. Ew filmê ku ku bi rastî wezaretê harîkariya min nekir du sal min hewl da. Min hez kir meseleyê aborî ji ber çi ji ber ku da da bişêm ekterê navûdeng bînim. Ekterê navûdeng helbet gelek gelek me nebûnî tu wekû stêr bes me stranbêjê stêr hebûn. Me min îna me got da ev filme bîte filmekê tîcarî. Lê belê yani ew ew aktere nehate dawet kirin bo festivala bajarê min. Wextê film lê day. Viya lê den çi filmekî dirêj e wê salê dî çêkirin û jineka vî bajarî ya çêkirî û festival jî ya çêkirî qeydî naketin filmî lê den lê belê dawetkirina wî ekterî wan ekterên dî û gelek interview başe êka wekî Zozanê Zozana koma berxwedan Jinek ji Elmanya bête Kurdistanê û bête Dihokê û rolekê sînemayî yekemcar bibînît û rolê jina Mîrê ba Edrê bibînît. Ma çê dibît rojname û radyoyê di wî bajêrî yek interview jî pê neken duh miha maye li wêrê. Aya ma çêd bîn? Evet, evet tiştên dîrokî ne gereke xelk bizanin yani ew tengavî bû, ew bertengî bû, ew rêvebirina medyakarên an rêveberên medyayî yên nexweş bû. Lê belê evro ne. Evro di ka bila bila vê pencerekê li me bigirin dê. Ma wekî wê pencerê ye ya ku tê de ê xanimeka hêja ya stranbêj û navdara Kurd û hatê rolekê hindê giring yê muhîm yê dîrokî bibînîtin sînemayê de û filmekê pêşketî. Yek çavpêketin gel neken û ji ber çi niza? Em ji wê derketîn. Ezîzê min ev platforme û bi dehan platformên dî û stêrên dî ji esmana diçîne di nav ne tenê malên Kurda de belkû di nav hemî hest û mejiyan de. Eve em ez lewa biborin heke ez bi hemaset yan jî islûbekê şoreşgêrane mebesta min sînemayê de şoreş e. Her yekî mebesteka heye. Mebesta min xebat û xwefêrkirina sînemayê de û çêkirina filma de ew e ku ev civaka me bête dîtin. Bi ciwaniya xwe û rengên xwe û bi êş û azarên xwe ve bête dîtin û bête belavkirin. Ev rûke ev platforme îmkanekê gelek gelek mezin e ku em tê de êk û du bibînîn, êşên êk û du bizanîn, birînên hevdu derman bikeyn. Karekê gelek zehmet e lê gelek xweş e û pîroz e. Xweşiya wê çi ye? Ew eşqe ye bi wê dozê, bi wî miletî, bi wê hebûnê, bi wê dîrokê, bi wî kulturî, bi wî zimanî. Helbet bi wê çandê. Ew çanda dewlemend. Hindî hêrişên dijminî mezin bin, hindî eşqa me mezin nîne. Em wê eşqê nîşa bideyn. Nîşa xwe bide. Ne nîşa dijminî, ne jî nîşa xelkî. Xelkî ne xelkî. Ma piştî Efrînê em dê şinîka filma çêkeyn, piştî Helebçê. Ma em dê şinîka filma çêkeyn bêjîne xelkî werin tewara me? No. No. Em vê fêr bibîn, şoreşgêr bîn. Di hemî buwara de şoreşgêr bîn. Em miletî. Em miletî. Em xwedan dîrok û hebûn û ziman û çandîn xwedan axîn. Çend plan ser me bêne dana. Çend hewl bidin navê me reşken. Em aşiqî. Em sînemakarî. Em dê filma çêkeyn ser xwe û bi xwe xwe. Xelk dê memnûn bin dê ku me bînin. Dê memnûn bin. Esan wan çîrok nînin Amerîkî û Ewropîya. Çi heye? Çi heye? Bi xedene filmê wanê nî. Yani bi rastî mirov neşid berê xwe de tê. Yê tên yê tên def me de çîroka çêke. Ev e Fransa çend film çêkirin ser Rojavayê Kurdistanê. Ser hindê re ku rastiya diyar nakin lê neşên hemî rastiya veşêrin. Ev e nîqaşeka mezin e ku platformên me de vê bête kirin. Ay ev biyaniye yê ku filma çêdike. Heval hene hevalên me helbet nivêsînên ciwan nivêsane ser ew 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 dijatiya dijî sînemakarên me jî tête kirin û ya dijî miletê me û şoreşên me jî tête kirin. Zincîreyeka em zanim ka ji hemî ew ê ku gulme dît kê dîte kê nedîte zincîreyeka televizyonî bi navê Welatê Bêxwedan Fransiya çêkiriye. Ser Rojavayê Kurdistanê ser şervanên me. Welatê bêxwedan navê wî danaye. Hema ji navî dest pê bike. Ji navî dest pê bike. Tu yê çûyte kamîra xwe ya biriye tu hêrê de xwe li ser te çi çêrok nînin. Tu şinîka bê ewî welatî bêxwedan ew ê ew ê te film ser çêkî ma ne xwedan in. Yekem dîmenê ku tê de şervanên jin nîşa didet ew e ku danine êxsîrekê û ne DAIŞ besê destê de daninê. Were vê bêbextiyê. Wextê heval dibêjin ev niha dijminkariyeke, şereke şerê dijminkarî dijî miletê me, ev zincîre û ev filme, ez dibêjim bila çêkin. Bila çêkin, weke baw ba rûvê ye, dema têt tu neşê rê lê bigirî, bes tu çawa karê xwe dikî. Werin de em jî yê di xwe çêkin de em wê rastiyê derbêxîn. Wê heqîqetê derbêxîn ka jinên me bi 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 eşq nêzîkî mirovayetiyê dibin, bi eşq şerê xwe jî dikin. Berevaniyê jî ji hebûna xwe bi tilîliyan dikin. Hemberî kê? Hemberî ne tenê dijminê Kurd a, dijminê mirovayetiyê. Dirinde. Tirîn dirindetirîn neyar û dijmin bi navê mirovan. Eslan ya ji me ve ew ne mirov in wekî Şêrko Bêkes bêjîtin gurg nebûn. Kî ji wila gurg nebûn? Yê ku tu êxistiye di nav zîlê de û birî ew ew neviyên Qeqqa û Seed bûn. Bi cisaret bêjîtin Şêrko Bêkes lewma namirît Şêrko. Namirît Şêrko Bêkes, namirît Yelmaz Guney, erkê me ye Film ser wan çêkein, erkê neviyêt me ye film ser me çêken. Gereke em bibîn nimûne weke Şêrkû, weke Yelmaz Guney. Rast. Êdî êdî ev platform e û ev îmkan e. Baştirîn rê ye ku êdî em neşên dagîrker neşêt me rastînî. Êdî em jimarey ne, em şên bû bi milyonan Kurda bibîne wesîleyek dîtina filmên Kurdî. Ew filmê ku mayne di harda da. Bin kevşê xwe vekirîn xwe lî sera ji vêrê birîn vêrê ji vêrê birîn vêrê wekî filmê Yelmaz Guney. Em şên di vê rêkê re ha evrûke van filman nîşa bidin. Gelek asan. Gelek kilîkeke heyve bîçek parey bide em ê deyn bû Netflixê. Ev ez ez û kurê xwe ez em ê deyn. Em ê heyvane parekê biçîk deyn em ê Netflixê çi dibînîn çi ne. Ji 80% tundûtîjî ye filmê wan. Filmên me çîrok in, filmên me dastan in, filmên me ciwan in, filmên me eşq in, filmên me jin in, berxwedêr in, evîndar in. Çîrokên me çîrok in, dastanên me dastan in, welatê me welat e. Hîviya ji me dikin ev Ewropî û ev Emerîkiyên çekfiroş hîviya dikin heta bên welatê me filmekî çêkin. Gerek em wê hêzê, wê hestê nêzîk bibîn ezîzê min. Ev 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 berxwedana me, eşqa me ye. Bêguman.